Belê jem berê xwe bidin Midyadê Mêrdînê temaşevan guhdarên nêja hevalê me Mihemed Xalis li wê dirê mêvanê wî jî Mele Zeyniye û em ê pê re xeber bidin ka gelo ev xebata ku daye dest pê kirin ev projeya ku daye dest pê kirin niha bi kîjan armancan dest pê kiriye û niha di çi hal û di çi wextê de ye lewra ev ji bo xêrê hatiye vekirin û her wiha kesên hewcedar û kesê peywendîdar dikarin herin wê derê û ji wan re lazmatiyê ku hebin tabî li gora Em bêjin şert û mercên ku hene ew jî karibin jê îstîfade bikin. Mehmet Xalis roj baş te re. Gelo ev em bêjin ev xebat kengî dest pê kir niha di çi astê de kî kare xeyrê bike li vê derê kî kare ji vê derê îstîfade bike? Belê birêz Hesen Ortaç sibeha bi xêr bê bi rastî di her wextê salê de mirovên ku hewcedar in dixwazin ku hinek mirovin alîkariyê bidine wenekê destê xwe bidine destê wenekê Ji ber wê ew ê jî melayên Camîya Gaziyê birêz Zeynî Bedir ku ez dixwazim ku kesên ku xêra bikê û kesên ku hewcedar bê ku bixwaze xêra bistênê ez ê di neqaba wan de bime pirek û nihakê li mizgefta xwe li camîya xwe weke markêtekê weke dikaneke piçûk hatiye vekiriya di wir de jî kesên ku xwezê ku bixwaze ku xêra bidê têne wê dê xêrê xwe dibexişênin wekî dî jî kesê ku hewcedar bin tên ji wê dê îxtiyaciyê xwe pêdiviyê xwe ji wê dê distênin. Nihakê jî mêvanê me heye. Melayên Mizgefta Gaziyê Birêz Zeynî Bedir wê derheqê vê xebata xwe de agahiya dê ma. Birêz Bedir û bi xêr hatine weşana me û em we jî pîroz dikin ji bo ne xebateke helo. Hûn karin behsa vê xebata xwe bikin gelo armanc çi ye we çima dest vî karî kir? Me her sal em va yardime dikin ji bo miletê me Diyanet Îşlerî Başqaniyê me jî dibê mela ne li camiya xwe bi tenê ji bo îbadetê bikin. Lazim e hûn li tarika xwe, li belda xwe, li şehîrê xwe hûn li wê dê çiqas feqîr hebin, lazim e hûn dest bidin wanakê, gencê wanakê, hûn dest bidin wanakê alîkariya wa bikin. Me jî di vê projeyê de her sal zengînê me hene li me digerin, dibê ka em ê îsal çawa kin, em ê yardima xwe bikin. Me jî me got me hevalê xwe dane hev û Gazî Camî Gençlik Meclîseya xwe me dane hev. Me got em çawa bikin? Ew jî got ka xoca min em li camiya xwe li vê dê marketeke piçûk vekin. Ev xwediyê xêra yê xêrê xwe didine me. Em deynin camiyê û li vê dê em ji vê dê miletê me çi îhtiyaciya we nake hebê ber werê camiyê ji vê dê ji xwe rê ji xwe re bibê. Me jî me rabû me wilo qerarek stand. Me jî wek Pêxember sallallahu aleyh we sellem di hedîsa xwe de dibêjê, dibê yê ku cîranê wî birçî bê ew bi têr razê ne ji me ya. Me jî me got va sê mehê me hatine Receb û Şaban û pişt Remezan jî wê û û eyda me yê Remezanê jî wê çêbibê. Me got ev muslumanê me zarokê we nake yê beldê me yê feqîrê me yê va dera hemû me got çi îhtîyaciya we nake hebin ber ew jî wek Cîranê xwe wek zengînê xwe cilê paqij û nû li xwe kin û gerekirsa xwarin jî îhtîyaciya wanakê wê çê bibe em ê xwarinê jî dine wanakê ji bo eyda xwe û remezana xwe di rehet bî şekîl de geçirmîş bibin. Ji bo wilo me vê qerarê stand û li camîya me wek Diyanet Îşlerî Başqaniyê me jî gotiye Gençlik Projesi di vê projeyê de Gencê tarka camiya me hemû tên camiyê, kî îhtiyaciya wî nake hebê, alî wana dikin, bi hev re em dine wanakê û yê nikaribin werin camiyê jî bi telefona ji me re telefon dikin, em îhtiyaciya wanakê dibine heta mala wana. Belê ez bawer dikim me jî me dît ne bi tenê ê nêzîkê mihela we, taxa we, Ê li der derve jî tên dixwazin ku bisên. Hûn wê çawa dimeşin? Kesî ku bixwaze were wê alîkariyê hûn bidine wan hûn çawa dimeşin viriyê? Bi sosyal medya jî me got kî îhtiyaciya wî nake hebe ji vê dê ber were. Mesela doh yekî hatibû camiyê got feqîrke me heye ji şehîr dişî. Me rabû me jê re qolîk çêkir û bi qargo jî me jê re şiyandiye wê derê. Wilo tên camiya me û em ji we re dişênin. Yanî weke pirekê wî neheke çekî dine qebaxa ê ku xêra dike û ê ku distêne wilo. Tabî yê xwediyê xêra li me digerin dibê ka em ê xêrê xwe kin em nikarin wek we bikin em nizanin yê feqîr wa nake em nas nakin dine me em jî xêrê wa nake em dibine aracî ji we re yê îhtiyacê wê nake hebê em çin dinê de yê ixtiyar bê nikaribê derkevê derve em çin heta mala wî nake em dinê de. Û yê dî jî em dibê gon bixwazin yê karibê werê camiyê jî ber werê em ê bi hev re mêja xwe jî kin û îhtiyaciya we nake em dine we nake û em we dişênin. Bi rastî bi kurtasî ji wek bi pirsa dawî jî em bikin. Di dînê me de jî bawermendiya me de jî dibê gerekek însan alîkariyê bikin wilo. Bi xêra xwe vê jî bi kurtasî ji me re bersin. Kêrka dî jî min got Pêxember sallallahu aleyh we sellem. Dibê yê ku cîranê wî birçî bê û û em bi têr razin ne ji me ye. Bêje ji bo wilo Îslam kardeşlî heye. Lazim e em her car heya xwe ji birê xwe yî Mislimana hebin û em alîkariya wanakê bikin. Çunkî Misliman yek vücûd e. Ku ku em başqa başqa em çê bibin wilo dînê me de Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem jî misaade nake. Dibê Misliman hemû tev birayê hev in. Ji bo wilo lazim e em heya me ji hevdû bibê. Ku heya me ji hevdû bibê em ê bikin em ê bibin tam mûmîn, em ê bibin tam Misliman înşellah. Siheta we xweş mala we va. Teşekkûr dikim sağ. Spas maliya va. Birêz Hesan Ortaç mêvanê me îro Melayê Mizgefta Gaziyê Birêz Zeynî Bedir bû derheqê xebata xwe ya ku niha kel camiyê ava kiriya agahî dane me em dibê siheta wî xweş mala wî ava û dîsa min gotinê dine navendê.